Piştî lihevkirina civata ku di Duhokê de çêbû di navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê dest pê kir ku di warê pratîk de bê bikar anîn. Lê li ser mijara parvekirina hejmara endamên partiyan yên ku bên temsîlkirin bi navê Encumena Niştimanî Kurd li Sûriyeyê tê gotin li ser vê yekê ku navkokî heye. Ehmed Ûso, Serokê Encumena Xwecehî ya bajarê Dirbêsiyê ji Radyo Dengê Zelal dibêje ku ev yek ne rast e, tenê di çavpemeniyê ragihandinê ev yek tê gotin. Bi rastî ez dibînim cihê mixabiniyê yanî ev qenewatê ragihandinê dibê nakokî di navbêna Encumena Nîştimanî Kurdî de heye ti xîlafat navê me tune ne û ti nakokî tune ne. Bileks em giş pev re ne bi yek helwest û bêtir xuya kir di Hevpeymana Duhokê de em bi dengekî em çûn hevpeymanê em rûniştin û li bin sîha Serok Mesûd û û ev peyman çû serî û li vir jî em dîsa bi yek deng û bi yek helwestê em ê pev re bin û em ê bi hevalanê xwe rûnên di tevgera civakî ya demokrat de û ti nakokî tune ne. Radyo Dengê Zelal bi hevpevînek taybet nerînê endamê PDKS'ê Eşref El Melle li ser vê mijarê stendibû. Biryar jî a Meclisa Wetanî li Kurdî a heye heya Mutemerê Sisiya çê bibe çar endam ji Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya. Evaya biryara meclisê ye. Ana navkokî hene lê em dibêne wê çareser bibe. Meselen 12 ew ême ew ê çar bin yanî. Wek çar endama, 12 bi 12 û bi çar endama ewelen xurt dibe meclis. Û yanî ge em ne çar bin ew jî zeîf dibin. Me xwest em nerînên ciwanên bajarê Dirbêsiyê jî li ser vê yekê bistînin. Kursî ji wan kêm ez ê kursî ya bidim wan ya kursî pir in li cem min. Bes mesela eno were wela birikirine mesalihê xwe û mesalihê xwe tenê dajon û me milet hiştine û xortê me hiştine îro hezar mişkile bi ser serê me tê ew berra du kursîya dan û mesalihê xwe nî ê hizbî ê teng û mesalihê xwe nî şexsî. Ne mersela yek li ji mir li Duhokê kirinî yek bûnî yek û li vê derê şerxek heye nagiyên hev û tevî vî hawî meclisa me nî wetenî gerek ew bi xwe li hev bikin bê kî kewadirê wan hene endamê wan berê hene ê partiya hene gerek bidin ser hev û merhele ne a xîlafatayê merhele bûye a yekîtiyê û yekîtî jî yanî bûye darûra gilkî gilkî acil û mulih ji miletê me re. Milet tişkî ji wan dixwazin û ew bibin yek ji bo raya raya ehzaba bi yek bikin milet zanibû wê berê xwe ku din. Talema ge bimînin ser xîlafata û kursiyek min kêm û yeka te zêde em nagên tu tişkî. Hak wê wa bibira li Hewlêrê bin, li wê de bin, bên vê de bira xîlafatê xwe xwirnînin li wê de hel bikin û werin li vê de li vê de ra rûnên ge îja milet gi li dû wan bimiş. Ev hêviya me ji ehzaba ye. Û ehzabê me yê kurdî giş kamil yanî dawa min ji gişa re ye. Ino xîlafatê kursiya rahicênê qediya miletekî di nav distê we de yî û firsetek ji Kurda re hatî belkî ne ewdandin jî ev firset. Tê gotin ku di roja şemiyê de katjimêr 11 de wê civata Encumena Niştimanî Kurdî wê hebe ji bo ev mijar. Gelo ev gotinê tên gotin ku nelihevkirin heye di navbera partiyan di vê civatê wê bibe navkokî an na? Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hisên Dêrkî, Dirbêsiyê.